Zilmê, xêr çêbî, şevreşi xêr çêbî, manê çi çêbî? Xêr însan ket o derê. Gi neket o derê, eslan di ku de bî? Di rûnahiyê de bî. Yanê madem çêrê şevreşiyê bî, şevreşi çêbî, însan ket şevreşiyê. Bes çû ket şevreşiyê? Gunehkariyê ez û tu va kirin şevreşiyê. Bes Mesîh hat me derxê û bi min û te re bibe, were ez kê te bibim rûnahiyê. Vê tiştî em ê çû bibînin? Di tekwîn de, tekwîn yek, heva muhimmê însên bî di cinetê de. Heva muhimmê bî, yanê ji te re çê bî, manê tu di rûnayiyê de bî. Ji min û te re çê bî. Ge Adem û Hewa şaşwî nekirina, heva cî me bî. Bes badî fetrokê, badî wextekê, lilesef însan dikeve şaşwînê. Bes eslen gerek em li wir bûna. Eslen heva cî me ye. Eslen hudûrî Xwedê li wir derê bî. Cî Xwedê li wir bî. Yanê Xwedê li wir derê bî. Tixeyel kin kilît bi dest Adem û Hewa de bîn, kilît dan Îblîs ku koma bi xwe re bibe şevreşî. Wê îştê şevreşe çêbî. Wê îştê neqelene mîna zulma île melekût îbnîhî. Zulmê di wir de çêbî, di hindir wan de çêbî, di hindir însên de çêbî, di hindir Adem û Hewa de çêbî ya ehebba. Di wir de, di wê niqtê de şevreşî çêbî. Xwedê dibê, Ekûn beynehum, esîr beynehum. Ez di nav wan de bim, ez bi wan re bimeşim, ez bi we re me. Bes wîn bi min nedihesîn. Uqîm meskenî fî wesatîkum we la exzilukum esîru beynekum ekûnu îlahekum we entum tekûnûne lî şe'ben. Heva xwestekê Xwedê bî. Ru'ya dibe, Wel-an sara meskenallah ma'an-nas we yeskun beynehum we hum yesîrûne şe'ben lehu. Allah nefsehu yekûn ma'hum îlahen lehum. Hev hedefê Xwedê bî. Wê îştê em ser melekût deng dikin ya hebe. Melekûtî Xwedê Yesû hat bi me re got tûbe bikin û bineqlin şevreşiyê werin melekût. Qerar kî ye? Tu ye. Ez im. Her yek ji me ye. Cîkî şevreşi tê de ye, cîkî tê de kuştin heye, cîkî tê de nexweşi heye, cîkî tê de êşek û birîn heye. Wê îştê Yesû her carê dibê tûbe bikin û werin melekût. Ez hatim manê we bineqlînim şevreşiyê bînim padşahiyê. Bes lilesef pir kes nabîsin. Pir kes nivîsin.